Darbe leşkerî ya 2016 di dîroka Tirkiyeyê de gelek xalên nû vekir. Di darbe ne serfiraz de zîdetirê di sed hemalatiyên Tirkiye hatibûn kuştin. Piştî vêbûyerê operasyonên berfira dest pê kir û bi hezaran kes hatibû bin çavkirin, her wiha bi hezaran kes ji karê û hatibû dirxistin. Her wiha zordestî li ser çapemeniyê jî zîde bû û bi dehan beşên çapemeniyê jî hatibûn girtin. Doktor Henry Berkey dibêje, qanûn niha li ser daxwazên Serokkomar Erdogan rê vediçe. It is really a remarkable transformation. براستی او گوهرینک برچاوه او گوهرتن تنی به دستورا بنگهی نهاتیه چیکرین دستورا بنگهینا سال 2017 یا نوجی هاتیه گوهرتن بو هنده که تاوی پیوستی و داخوازن سروکمار هف بگرن همی سازید نافخویی لگور داخوازن وی هاتین دامزراندن و کار دکن و جداهی هزین قانونی لترکی نمایه همو هز لدورا یک کسی کن بوینه چاپمنی به هز بویه هر وها لشکرو سیستما پرورده و سیستما دادوری دبن امری وی دینه Darbe leşkerî û bûyerên piştî darbeyê qewmî bandurekî xirab li ser aboriya Tirkiye çekîre û gorî lêpirsînên nû xelkê Tirkiye bi sereke rewşa aborî acizin. Aborîzan Jennifer Mill di axaftina xwe de balkêşan li ser vê yekê. And the domestic situation, there was a recent poll that was پرسکریکên navxwayî rewşa aborî jî diyar dike. Gorî enketên vê dawiyê ewên ji aliyê EKP ve hatin çêkirin, xuya dike ku pirsgirêka herî giring ya xelkê Tirkiye aborî ye. Beriya niha gorî encamên enketan pirsgirêka herî berbiçav teror bû. Lê vê dawiyê ev yek hatiye guhorîn û şûna terorê aborî derdikeve pêş. Piştî darbeya leşkerî têkiliyên Tirkiye bi rojavayê cîhanê re jî hat astekî xirab de. û Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan di çendîn axaftinên xwe de bi dijwarî welatên rojavayê cîhanê rêx nekir û ev yek ji bo sedema acizbûnê. Gela bi desthilatdariya Erdogan, Tirkiye ji rojavayê cîhanê û Amerîka dûr bî an na. Balyozê Amerîkî yê beriyê Enkare dibêje Tirkiye devletekî gelek giring e. Turkey's capabilities Kapasitya Tirka bêguman giring e. Rewş li Tirkiyê li gor dewrdora wê baştir e. û bo cografî kapasitya Tirkiyê berfirehtir e. Aboriya Tirkiya ji beriya 15 salan baştir e. Bi nêrîna min ev serfiraziyeka berçav e. Bê Tirkiye operasyonên leşkerî li rojhilatan Havîn û Derya Reş nikarin ser bikevin. Darbeya leşkerî ya 2016 bandora xwe hem li hindurê Tirkiye hem jî li ser têkiliyên Tirkiye li gel cîhanê re pêkaniye. û gorî pisporên siyasî ev bandor yê demek dirêj li Tirkiye berdewam be. Aramacar, Dengê Amerîka.